Slav, êvar baş, şev baş, heval no hêvîdarim herkes baş e. Îro bi tevî hevalê min Ronî Riha em ê ji Bakurê Kurdistanê ji Tirkiye dest pê bikin. Em ê dakevin heta Rojavayê Kurdistanê. Em ê bala xwe bidinê ka agirbesta di navbera Qesedê û artêşa Tirkiyê de ber bi Kudirê ve çûye. Kengê dikeve meriyetê û ev agirbest çiqat dikare serê xwe bigire. Şerê di navbera çeteyên dewleta Tirkiye û Qesedê de dewam dike. Nake em ê behsa wî bikin. Em dibînin ku Yunanistan, Qebrîs, İsraîl hevûdû dibînin ev tesîr çawa li dewleta Tirkiye dike ber bi Kudirê ve çi siyaseta rojata navîn. Wekî din jî weke nûçeyeke deqeya dawî malbat îro çûbûn İmraliyê ji ber cejna Remezanê îro vegeriyan. Peyama Rêzdar Abdullah Öcalan heye em dixwazin bu ara parve bikin. Em hema dest pê bikin. Ronî Riha amade ye. Ronî merheba bi xêr hatî. Merhaba, serçevan Slavriz ji bo tu ji bo hevalan hemiya. Tu çewanî baş î? Spas dikim em jî dişopînin li welatê me çi diqewime eger em çûpas li welê tûr bin jî lêbelê hîş û raman û dil Sîngamel Kurdistanê ye lewra hinekî em dişopînin em tev li hev bin serê me jî. Bila serê me tev li hev nebe tiştê ku em da bikin tune ye tiştên baş çê dibin. Yani ji xwe di destê me Kurdan da tiştekî süper baş tune ye. Feqetin em jî di tetikê de ne em li bendê ne ku tiştekî guherînekê ber bê başiye ve çê bibe. Hevan no ji me re bibêjin dengê min û Ronî baş tê we deng kalîte wî baş be. Me hê jî mîkrofona xwe eyar nekiriye mixabin. Dengê min jî kompîterê tê we û ez ê demekî kin de hel bikim. Dengekî zelal şeffaf ez ê ji we re peyda bikim. Ronî em hema dest pê bikin ji Tirkiye em dest pê bikin. Niha malbat çûn İmraliyê hatin em hema bi wî dest pê bikin. Tu dibêjî jestekî dewleta Tirkiyeyê çûyîna malbatan yani destûrdan malbatê ku biçin hevdîtina pêk bînin. Ez hema bibêjim Rêzdar Abdullah Öcalan û girtiyên din Hamilî Yıldırım, Ömer Hayrî Konar, Veysî Aktaş ku li zîndana tîpa F ya ewlekariya bilind ya İmraliyê têne ragirtin bi boneya cejna Remezanê bi malbatê xwe re hevdîtin pêk anîn. Hate zanîn ku birayê Abdullah Öcalan, Mehmet Öcalan, birazî wî Ömer Öcalan, birayê Konar, Ali Konar, birayê Yıldırım, Polat Yıldırım, xwişka Aktaş, Sabiha Aktaş çûne hevdîtinê. Parlamenterê Partiya Wekevî û Demokrasiyê Dem Partî ya Rihayê Ömer Öcalan li ser hesabê xwe medya dijîtal parve kir. Agahiyên ku ji İmraliyê wergirtine. Parvekirina Öcalan bi vî şiklî ye. Em hema bibêjin bila bikeve qeydê. Weke malbatên birêz Abdullah Öcalan, Hamilî Yıldırım, Veysî Aktaş û Ömer Hayrî Konar bi wesilîya cejna Remezanê me di 21 Adarê de hevdîtin pêk anîn di serdemeke ku li Tirkiye rojhata navîn û cîhanê geşedanên giring diqewîmin. Peyama birêz Abdullah Öcalan biraya giştî re parve dikim dibêje peyama Abdullah Öcalan bi vî şiklî ye tenê du hevokin. Ev e di Newrozê de gelê me bi coşekê mezin xwedî li banga aştî û civaka demokratîk derket. Ez vê xwedî derketinê silav dikim. Ez Newroz cejna Remezanê a gelê me pîroz dikim dibêje Abdullah Öcalan. Hemî peyam ev e Ronî keremke. Yani weketê zanîn birêz Öcalan ev 26 sal 25 sal di grava İmralî dîl hatiye girtin û ev sêvalî wî dijî vê demê demek dawiyê çûnecem ew jî di berxwedaneke gelek mezin a gelê Kurd meşan dibê çederiyên navnetewî yên Ewropayê yên mafê mirova lê xistin da ku mirovekî tenê li wî dirê heta sal bi tenê bimîne ev bi xwe dibê çe îşkencakeke bêhempaye. Welhasil niha birêz Öcalan û sêvalê xwe li wê dirênin û ev nêzîkekî salekê yê tê xuya em dibîne di navbera birêz Öcalan û dewleta Tirk da hevdîtinên girîng pêk tên. Welhasil herî dawiyê banga Baxçelî û herî dawiyê peyama birêz Öcalan gelek derî vekirin, gelek guhertin çê dibin, gelek tişt çê dibin li Tirkiyê û heman demê jî di nav Kurda da. Welhasil ev tiştekî ji rêzê ye hewce ye mafê her girtî çawa be mafê birêz Öcalan jî wisa be her wext malbat kanin be herin hindê û kanibin peyamê xwe bişîne derve an çawa îro Selahattin Demirtaş li çi rewşê da ye an siyasetmedarekî dilî Tirkiyeyê li çi rewşê da ye her wiha hewce ye birêz Öcalan jî di wê rewşê de ba lêbelê tabîkî ev jî xuya ye zaten
نه هو فیزیکی دیل هاتیه گرتن دولت تا ترک دمک دریشه جرمانی برز اوجلان فکری برز اوجلان بترس بون و تجریدك مزن سر دهات مشانن تشتكي خوشه مرو بيزا يروك مالبات ديوان چونندي Elbet. Devlet Bahçeli daxyaniyekî daye niha rayedarên kecekî yên Partiya Karkerên Kurdistanê beriya niha pir caran beyan kirin ku li gorî ku hatiye levkirin di hefteya yekem ya pêvajoyê de piştî banga meşhûr ya Rêzdar Abdullah Öcalan divê serbest bihata berdan bikariba bi hevalê xwe re bi rêveberên rêxistinê re rûbirû hevdîtin çêbike rûbirû wextê ku em dibêjin yani fizîkî nebe jî bi rêya teknîkê bikaribin danûstandin pêk bînin ya jî heyet bikaribin biçin serdana wê qet nebe li malekî bikaribe xebatê xwe ya aştiyê bireve bibe ji ber ku ji bilî wî tu kesekî di nava pekekî de nikare çek bi gerîla bide danîn tu kesekî nikare kongrê kom bike û bi kongrê jî biryara fesihkirinê bide girtin tenê ew dikare heta ku ew dernekeve heta ku tamamen azad nebe bi tu şiklekî ev pêvajo nikare pêş bikeve tabii ev daxuyaniya rayedarên PKK ye te daxuyaniya Devlet Bahçeli xwend min jî piştî Nîvroyê bernameyekî taybet çêkir daxuyaniya Devlet Bahçeli mi temamî ji temaşevana re par vekir hevalên ku godar nekiribin dikarin piştî vê bernamê biçin videoya beriya niha a Devlet Bahçeli godar bikin temaşe bikin ka çi gotiye tu çawa dibînî daxuyaniya dawiya Devlet Bahçeli Ronî Reha yani zaman dem weft car car nadibê çe îşatî neserê mirov yani min cara bawer nekira ez ê hewqasî kûr û dûr dibê çe bangewaziyekek nefîsekek Bahçelî hewqas bi balkêşî bixwînim yekemîn car di jiyana xwe da ez hewqas dibê çe bi balkêşî vê bangewaziya Bahçelî dixwînim yekemîn ez vê bînim ziman duyemîn ev yani jargonê wê devokê wê beliye ne a Devlet Bahçeliye yani ne a hêza MHP'ye çünkü jargonê wan beliye ev gelek diyare devlet hişê devletî nifisandiye û Bahçelî serwîs kiriye di ku derê hatiye weşandin di Türk Gün ev jî rojname yani medyakeke nêzî MHP'ye Devlet Bahçeliye diyar dike yani destûra bingehîn a nûh wê çawa bibe Bahçelî divê derê de yek kevirê wê danîne yani heman demê jî ev jî dibe çe bi İngilîzî dibe samuray kurtesiya destûra bingehîn e wexta mirov xweşek lê binere destûra bingehîn ya nûh wê çawa bibe gelek mirovkanet têda zilal bibîne û adin mesela bi çi navî hatiye parvekirin jiyaneke civakî nûh û ji bo Tirkiyeke nûh bangewaziyekek dîrokî ji bo Tirkiyeke nûh yani Tirkiye tê guhertin Bahçelî vê dibêje yani ji bo jiyanekeke civakî nûh û ji bo Tirkiyeke nûh bangewaziyekeke dîrokî di vê derê de gelek tiştên balkêş henin mesela tiştekî îştira bêjim ziman da jî yani gelek guhertin heye nabêje tasfiye dibêje fesh seviye gotina Birêz Öcalan e yani heta niha Bahçelî çi digo tedî tasfiye bikin wa bikin heman demê fesh hatiye nifsandin adin çiye dîsa sernefîsekeke girîng yani beşek wê girîng bi hevra em ava bikin yekî wekî Devlet Bahçeli o tabêje em bi hevra ava bikin hûn navara wê zaten adin dibêje ev bangewazî yani bangewaziya Birêz Öcalan ya ji bo feskirina PKK nuqtakeke dîrokî ye û binê wê wisa tije dike em demokrasiyê tev hev nûh ve bi hevra ava bikin belkî qala gelê Kurd nake ama em zanin ya mesele ji Kurd re dibêje ha fesadî li holê henin ê yani dixwazin tedî ev çê nebin henin qala çi dike qala İsraîl dike qala Amerîka dike yani di mijar ew e ez bixwe ha di temsiliyetê de edalet û nizanim sîstemekeke nûh ya rêvebiriyê welhasil ev bixwe ez ha Tirkiye dixwaze yani Tirkiye qeydê ji nigê xwe davêjin qeydê yani bi nigê xwe hatiye girêtin davêjin vana tiştekî gelek nû ji bo hişmendiya weke Devlet Bahçelî ji bo devletê
ev tiştekî nû ez wê bibêjim. Hı hı. Lewra ez girîng dibînim ji hêla weka Kurdekî lêbinêre ne manîfestoyê ama wata tu ji hêla dewletê de lêbinêre manîfestoye. Gavekeke gelek nû he tiştekî gelek nû he. Ez dixwazim wê bibînim wê bînim ziman ev jî ama tiştê herî mirov binê wê xêzke ev di vê bangewaziya dewlet Baxçelî em destûra bingehîn yan nû wê çawa wê nifsandin em rengê wê hemî têda dibînin. Ez gotinê wî bibêjim dubare bikim divê bi reformên berfireh yeketiya me ya neteweyî bêxurtkirin edalet wekevî bibe bingeh. Baxçelî banga destûrekê nû kir dibêje em destûrekê nû ya bingehîn wisa binivîsînin ku herkes xwetê de bibîne. Baxçelî her wiha dibêje ji bo xurtkirina aştiya civakî, kêmkirina cudakariyê divê aliyên siyasî zimanekî çêker, berfireh bikarbînin. Yani zimanek pozîtîv bikarbînin. Tabii li gorî daxuyaniyên berê yê Baxçelî ev dikare bibe manîfesto li gorî wî. Ama vira da xîtabê civakên Tirkiye kiriye, civaka Tirk kiriye. Mesela dikarî bû weke jest bigota Kurd û Tirk yan jî di Sûrî de Kurd hemû milletên li Tirkiye ama negotiye. Kurdan jî weke milletekî milletê Tirk pê nasê kiriye ew xirabe belkî jî ev gavekî ye. Mesela belkî jî îcab nake merov ji kesek weke Dewlet Baxçelî ji nişkava guherîneke bingehîn guherîneke sedî sed hêvî bike belkî wî aliyê de mafdarî rast e. Ji bo Baxçelî û ne ji bo Baxçelî tenê ji bo îşmendiya dewleta Tirk ev gafek gelek mezin e. Gafek gelek mezin e. Ez vê jî bibêjim ev jî ne Baxçelî ev yanî dewlet raya wê hemî wê hewa difikire û bi devê Baxçelî tê gotin. Yanî ev jargon ev nerî na Baxçelî na Erdogan jî a tevahî ye. Em dibêjin ya hişê dewletê. Yani viya hişê dewletê nifsandiye Baxçelî dibe sera derbas bûye û hatî weşandin. Ya hinek xwarexnekirin bikeve mantıqa dewleta Tirkiye baş dibe. Xwarexne nakin. Tiştê ku anîne serê Kurda nabînin yan jî nabêje me xirabî kiriye. Kurd li bendê ne. Ku dewleta Tirkiye dengekî ji nava dewleta Tirkiye were ku bibêje rast e me kir me xirabî kir ama em bi ser neketin niha werin em rûpelekê nû vekin. Yani em tiştê wisa hêvî dikin ji dewleta Tirkiye rastî. Ama ew gotina Recep Tayyip Erdogan jî balkêşe Türkiye bi fesihkirin û radestkirina çekan ya rêxistinê ji qeyd û benda ku 40 sala bilingê xwe ve hatibû girêdan ve rizgar bibe dema ku bandora çekan nemîne ve hêza siyaseta sivîl ya çareserkirina pirsgirêkan zêdetir bibe. Ji vê yekê jî wê demokrasî 85 milyon welatiyên me fayde bibîne. Dibêje Tayyip Erdogan. Ama rast e eğer antimilitarizm mantıqa antimilitarizm li cem dewleta Tirkiye jî çêbibe yani her pirsgirêkê xwe hewl nedin bi çek û silahê bi şiddetê çareser bikin. Ev gotinê Tayyip Erdogan vî aliyê de nexirabin. Yani divê tiştek ku ji bo pekekê dibêje ji bo xwe jî bibêje. Bandora çekan gerek nemîne. Ama bahsa divê tenê bahsa çekên pekekê neke. Tişta ku bû sebeb ku pekekê derkeve holî çekên dewleta Tirkiye. Zext û zora dewleta Tirkiye. Ew e yani. Mamoste yani îro wexta mij dewletê lêborînê bende bin dewlet lêborînê bike an ya jî em ê bi lêborînekê bê xapandin ya jî em ê bi lêborînekê hêrsameyê heve zaten ev şaş e. Mesele dewlet lêborînê bixwaze nexwazine meselê. Mesele gerek Kurd zanibe do çi bû û Kurd çi dixwaze wê sibê çi bibe. Ama îro weta em li vê bangewaziya Baxçelî binere ev ji bo wî Baxçelî weke reformekê ye. و همان دمیجی تو تیرا رفورم کنه قال ترکیه کنه دکه بینه یعنی ترکیه کنه نورمالده هنا کبوتا یکی وقت باخشلی وی سوی بدن وی بگوتا چه وی لیدان بخارا یعنی ترکیه کنه تو دبی چه تو ترکیه بگوه yani ev ve zeda Baxçelî ve dibêje naxwazim pes nê Baxçelî bidim yani û hewceyê Kurd nê xapandin ama em vê dibîne lê belê mesele zaten dema tedî ev bangewaziya bi rêz Öcalan hat kirin
من د تویتر خدا جی مگوت از برز اجلان باورم گلک انسان هیچی من کرد یا تو چاوا پی باوره اما از لما پی باورم چونکی از زانم yani ev rexnê birêz Öcalan li PKK rêxistina xwe kirinin gelek di cîda ye û dibîne pirsgirêka Kurd êdî ji PKK pir mestir bûye. PKK mewcûd vê bin vê pirsgirêka Kurda wê nikane bi tam rabe. Lewra jî ez dibînim dixwaze tiştekî hawakî din yani hawakî hilkişînekê çêke ava neh tiştekî din ava bike. Pirsgirêka Kurd birêz Öcalan ez niha ji bo min kevir yek bi yek ciyê xwe digre. Pirsgirêka Kurd ji destê PKK derdixe, çawa ji destê PKK derdixe, ji ber PKK di qala navnetewî de hat teng bûye. Yani çawa teng bûye, navê terorê li ser gelek lîsta da ye û welhasıl anti-Amerîka cî demek dirêje hinek plan polîtîk hat meşandin İsraîl welhasıl birêz Öcalan yani vê baş dixwîne û lewra gafekek pirsgirêka Kurd êdî çû ser millê ew kesên bi hêzê navnetewî ra dişuxile yê weke Rojavayê Kurdistanê yê weke siyasetmedarê Başûrên Kurdistanê û ez jî niha dibînim yani ev bangewaziya Baxçelî hêdî rengê wan û birêz Öcalan li ser çil hev kirinin hêdî derdikeve holê û ez gelek cî da dibînim. Mamoste ya dengê me de pirsgirêk heye ya te da. Nana me dengê xwe girtibû ji bo wî dibêjim. Tiştê ku divê pêvajiyê de em wan da bikin tuneye di hemî vîdeoya xwe de jî ez dubarê dikim. Tiştê ku merû jê bitirse tuneye, tiştê ku em wan da bikin tuneye, pêvajo çi qas pêş keve ew qas baş e. Yani kesî heqê me nexwariye. Yani em heqê xwe di destê kesî de bernadin, tiştekî wisa tuneye. Pêvajo nayê wê maneyê ku heqê Kurda ji destê wan tê girtin. Pêvajo çi qas pêş keve heqê Kurda ê di destê dewleta Tirkiyeyê de gav bi gav bihist wê were girtin. Hêdî. Di derbekî de jî nabe. Ê nebû. Îja Ronî gelek baş e. Em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ev sê çar roje em behsa agirvestekî di navbera Qesedê û dewleta Tirkiyeyê dikin bi garantoriya Amerîkayê û her wiha Fransa heye, İngîltere heye. Bi qismekî Almanyayê jî nav de ye. Em zanin Hakan Fîdan dema ku ji Amerîkayê vegeriya xuya ye tiştê ku xwestiye bi dest nexistiye lewma Tayyip Erdogan zû bi zû telefonê Putin kir û jê xwest ku Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bibe nav de behele. Yani gotina helandinê bikaranî. Yani xuyaya Amerîka li gorî siyaseta dewleta Tirkiye tevnagere bi şiklekî anîne cem hev. Agirbest li ku derê çêbû, peyman çawa çêbû, di peymanê de çi cî digire, kengê dikeve meriyetê. Mamoste vana hemî hîn tarînin zelal nebûye ji ber ke dibêje yani dibêje ev agirbest di navbera dewleta Tirkiyê û Rojavayê Kurdistanê da pêk hatiye û rêveberên yani Rojavayên Kurdistanê û Amerîka welhasıl çûnen dibe çebaregeha İncilê ya Edenê ew ji baregeheke Amerîkî ye weke bêje NATO ye. Welhasıl li wê derê bi rêveberên Tirkiye re li hev civiyanin û li ser agirbestê ev peymanek çêkiriye. Ev agirbest jî ji bo tevahiya Rojavayê Kurdistanê derbasdar e. Ev tê gotin ama hîn zelal nebûye çi ye wê çawa bibe lê tiştê girîng çi ye bi hawakî wexta ev peyman hebe bi hawakî Tirkiye Rojavayê Kurdistanê nas dike tê naskirin. Wexta tu bi hêzekê re hev peymanekê çêke tu wê hêzê nas dike yani bi hawakî fermî tê naskirin. Ev di vê derê de avantajek xwe heye ama adin çi ye lêbelê di bergendî çi da yani ji bo vê Tirkiye çi xwest ama di vê derê şirova ez dixwazem bikim a girîng zanî çi ye ev hev peyman heman demê tê wateya Tirkiye dixwaze di qala navnetewî da bibêjî ka binerin vay em li hev kiriye min û Rojavayê Kurdistanê min û Kurda li hev kiriye ji bo wan êdî ne xeterî me pirsgirêka min û Kurd Rojavayê Kurdistanê tune ye Amerîka wexta Trump bixwaze ji vê derê derkeve aha binere min wan ra li hev kiriye û navbera min wan da şerê çêne bira Amerîka derkeve pirsgirêk tune ye. Mesele li goreyê min şirova min ev e yani tek armanca Tirkiye wê ji bo vê be çünkü çawa min dibîne
از کد بینم از روزنامه‌وان اسرائیلی و همان دمیجی اف روزنامه‌وان ترکیه نال واشنگتن دجی ادوی درید بینم د ناورا ترکیه و امریکا دا دیپلماسیا مزن تیمشاندن دا که ترکیه به هوا کی زلال ری امریکا بده که جبوی کردا اوی پرسکریک اوی تونیه کردا را پرسکریک اوان تونیه و وقتا ترامپ بخوازه جوی داری هر امی دوستا ترامپ وکه هیزک ناتو لسوریه ام دخوازه ام جی بگرن اف رول و میسیونا تا آنیه سرملی خواه امی بگرن سرملی خواه لی بلیل وی داری لپیشیا یه وی قبول ناکه اونایی ترامپ امریکا وی قبول بکه کیه اسرائیل ترکیه جی وی خطر ترکیه جی ویاد بینه ترکیه جی دخوازه جا به هوای کی ترامپ اسرائیل اقناع بکه همان دمی برجواندی اسرائیل چی به اوجی مسوگر بکه ناظره خدا پیمانه که چیه که ویج بوی اسرائیل نخطری به لی اسرائیل ویزوزو قبول ناکه جی برکه اسرائیل زانه ترکیه ناز دکه و همان دمی ریوبری ترکیه وکه اردوغان ناز دکه د پیش روزی دا اوی خطریات که جبوی اسرائیل چیه که اسرائیل وی قبول ناکه یعنی اگر ترکیه کانه به وی قبول کرن بده چی وی هبه وی وکه بردیل بده دا که اسرائیل اقناع بکه او اسرائیل سرهن تشتال هف بکه و او میسیونا امریکا نهال روجوای کردستان یعنی گرتیه ترکیه به هوای که وی میسیونی بده سر ملیوخه یک آرمانجا ترکیه چیه ترکیه وقتا بوی هوا امریکا جوی داری درخه و خلصوریه به هیز بکه دبی چه یعنی به شک و گمان دستکتین کردوی تیگ هره و اید اگر تیگ نرجی و دوی نقطه دا کنترول بکه دا کنه به ستاتو دا کردستانک آوانه به واندگوت یا دگو خطای مل قوزه ایراقی گریه تیب گوتنا وانده بیشم ام نهی لروجوای کردستانی ببه آرمانج اوه لی بلی اسرائیل اگر وقت بردیلا ویدا تشتکی گلگ مزن نگره زو اسرائیل قبول ناکه چاو قبول ناکه نکش بوی کرده قبول نکه چونکی خطریات مزن لسر اسرائیل هیه اما تشتکی دن هیه اسرائیل محکوم ترکیه جیرا کده محکوم ترکیه اف تانک و توپ و تیارین اسرائیل یه هر رو شر دکن همی گاز و پترول خوش آذربایجان دگره دسر ترکیه دی آذربایجان همان دمی گریدای ترکیه جی ترکیه کانه سبه یعنی دبی چه یعنی زختی مزن بدن سر آذربایجان اویک اما آدوی کانه ببیجه حیرا ناو بیوه سر بر را امنا این توش اسرائیل دشکی بشینه یعنی اسرائیل نا فرنگی وی نانی وی خارنا وی پیوازا وی هر چی ویش ترکیه تی پترولا وی گازا وی والحاصل دوی دری دا اگر اسرائیل اقناع به اگر ترکیه کانه به اسرائیل اقناع بکه و اف پیمانا نهاد بشه آگربستی یا وکل بارگاه اینجلی پیگاتیه از بخواد تکلیه درالات بینم یعنی درالا خطریه که مزن هیه آدن ما ترکیه نه حیرانی چاوی کرده وی سوا چه آگربستی چه که یعنی برگنده وی بردیلا وی چیه از بیجم قی سوالا هری گرینگ جبوی من اوه یعنی دبر چه دا ترکیه وی آگربستی چه که از بی قی حوجه روزنامه‌وان این کردی وی مزگینی دادن هنکی بحث اویج هم بکن یعنی وی برگندی چه دا بردیلا وی چیه فرمو استم دوی قناعت دامه که اسرائیل لپیشیا پرده اسرائیل وکر رکی خود بینه وکر راقب خود بینه حتی خالهف گرم دکه خالهف سور دکن اما پش پرده ده لهف دکن بلکه وی که چواکو تبعث کرد سر آذربایجان را دکن آذربایجان خواهی که دوست اسرائیل نشان داده و ترکیه جی دسر آذربایجان را دخوازه به اسرائیل لهف بکش خواهد بجم لهف کرنه جی و تشتکی دیجی هم دزانم دولت ترکیه جبو دسکفتین کردان جی بگره دکاره به هر کسی را لهف بکه بجم آماده به اسرائیل رجی بده بستینه لهف بکه یعنی اوسا خویاب کل برچاوی من yani kanê korê ma bi gotan vê bêjim İsraîl planê wê gelek dirêj plana çê dike İsraîl ji Tirkiye hez nake ji ber Tirkiye dixwaze dibe çe yani rojhilata navîn ew kontrol bike İsraîl Tirkiye ji bo xwe xeter dibîne İsraîl heta kanibe zûzû bi Tirkiye re rûnane ama İsraîl dawiya dawiyê madem û çima parve nakin çima Suriye nava xwe de parve nakin xwe parve kirine jî yani Bakurê Suriye Tirkiye kontrol dike Tirkiye dagir kiriye
ku aliyê jêr jî İsraîl hêdî berfireh dibe li wê derê. Heta Şamê jî divan du sê rojên dawiyê de jî ê pêş ketiye ber bi Şamê ve ne wisa? İsrail gelek hatiye heman demê İsrail yani ew herêman Dürziye zaten kiriye bin garantiye ew dibe çe Zozan û çiyayên Golan hemîro di destê İsrail de weke nêzîkî 15-20 kilometre nêzî Şamê ye li wê derê pozisyonê xwe girtiye. Türkiye jî li gelek ciya di bin kincê Heteşê de yani artêşa Sûriyeya niha balegeh ava dike û têda ye bi dizî têda ye. Velhasıl İsrail yani jihela dibe çe jihela Sîxuriyê da jihela agaya girtinê da ez bawer dikim yani ew hîn destê da hîn agayê xurt hene li wê derê nihayî armanca Tirkiye çi ye. Lewra ama ev hevpeymana agirbestiyê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de ya ki dibe çe dibin çavderiya Amerîka da pêk tê armanc bi hawakî Trump dixwaze ji wê derê here û berê xwe bide Çînê û heman demê hinek kelemên mezin hin tiştên hedefên mezin armancî mezin ê Trump henin. Trump dixwaze bi hawakî wê derê safî bike lê belê niha İsraîl nayêle here û heman demê jî Trump jî dixwaze ji niha pê ve çergê ew fîşeka li guhê wî ket û nehat kuştin ew wîdî weke mesîhekî xwe dibîne dixwaze li her derê aşîtiyakê hava bike û dawiya re jî dixwaze xelata Nobelê bigire. Yani xelata Nobelê bigire bibêjî kaneke mêzeke şerê Ukrayna û Rusya min li hevanî Kurd û Türk dijminê hev hewqas hezar sal bû dîdî gotiya dijminê hev hezar salî ne min li hevanî welhasıl îro wexta yani artêşa Tirkiyê êrişî Rojavayê Kurdistanê bike û bi hawakî hewqasî demek dirêje Amerîka li wê derê ew parastine ew ê ji bo Trump bibe lekakek reş. Bi hawakî Trump dixwaze here Tirkiye ji vê dibîne Tirkiye jî dibêje vî tiştê tu dikî weke qereqola te li vê derê ez ê hebim ama İsraîl vê qebûl nake tiştê ez dibînim feqet İsraîl jî dawiya re hinekî mecbûr e çawa hinekî mecbûr e yani Tirkiye di bergendî viya da berdêleviya da muhtemelen wê gelek tişta bide da ku Kurd dayika xwe nebîne. Velhasıl nihal axa Sûriye ev diqewme ez vê dibînim. Ez li ser vê nexşê nîşan bidim. Mesela ev Şam e Damaskus yani ev jî pêşketina İsraîlê ye. Yani bixwaze heta nava taxên Şamê jî dikare pêşkeve. Yek jî ev xerîte belkî guheriyê jî li vê derê guherîn nîşan nade ama İsraîl ber bê Şamê ve hatiye. Mesela ev der taxên Şamê ne yani. Gundên derdora Şamê ne. İsraîl jî hatiye heta vê. Palmîra yani Palmîra sedemê Tirkiye dixwaze bigire te dî em qala Neqaba Dawud dikin Dawud koridoru dibêjin yani Neqaba Dawud. Yani ew çolekeke viku vala heye li wê derê wexta Kurd hinek Bêjim ev der herema Durziyan e Swêda. İsraîl ev cî hêşin hûn dibin İsraîlê herema Durziya ji xwe kontrol dike. Hemî kontrol destê İsraîlê de ye. A ji vê derê heta Rojava heta Cîzer a vê derê çol e. Gund min tune ne. Nîvî di wê navberê de çîk heye dibê çe ew min han nav dîsa ji bîra kir Palmîra heye. Palmîra vay vê derê tam navendê de ye a vê derê ye. Tam erê ama nêzî wê Neqaba em dibêjin yani wata li wê derê kî xwedî hêz be ew Neqaba Dawud ya jî dibêjin koridora Dawud ama ez biqê Kurdî mirov bê Neqeb ez ê hîn welhasıl wê bandorê li ser wê derê bike yani heger siberojê di wê derê da di xetên enerjiyê da tiştek çê bibe tevgerek çê bibe Kurd û Durzî xwe bigînin hev bixwazin bi xwe bigînin hev Tirkiye dixwaze li wê derê cî bigire yani ji ber ku îro Heteşê li wê derê nikane cî bigire ji ber ku gelek yani alîkariya Kurd dixwaze ji bo wata tu li wê derê hêzek xwe Kurd cî bike hinek viku vala ye av nîne derekeke çol e yani hewceye hêzek Kurd li wê derê hebe da ku nehê li Kurd û Durzî biyên hev da ku nehê li İsraîl li wê derê koridoreke an Neqebekê veke Türkiye li wê derê jî ev planê wê hene yani dixwaze li wê derê cî bibe û zaten hawê hat gotin İsraîl careke an du cara lê xistiye li wê derê li wê baregehê xistiye. O baregeha tu baskî ev dere rast e kî vê derê kontrol bike koridora vê derê jî kontrol dike. Belê. Oy mivanê min Faysal Dağlê pêşniyaz li Qedsê dikir pêşniyaz li rêveberên Kurdan dikir ku bi İsraîlê re li hev bike ev koridora ku ji deriyê
vedere el-qaime eri vedere kontrol bike hatta İsrail'e kontrol bıxa destê xwe. Ev wê demê dikare yani şert e. Aliye stratejik ve şert e ku mirov vê kontrolê sînorê Ürdün û Iraqê tamamî kontrol bike. Baş e Ronî niha hevdîtina rêveberên Yunanistan, Kıbrıs, Azerbaycan, بله İsrailê hevû du dibînin. Dewleta Tirkiye têda cih nagire, pê naşêwirin. Xêr e, çi dixwazin bînin serê Tirkiye gelo? يعني تشيرجي بالكيش يعني تل أبيب بيجنات هفديتن لكدري بيات لقدسي بيات لجوريسلام بيات جوريسلاما إسلام تركيا دبيجة نا تدي فلسطينيا يا نا إسرائيل لوي دري وك سمبوليك بيات أو جي بالكيشة يا دنجي تدي دوسي روجا حرد وزيرين كاري دربة إسرائيل ويعني صار و وزیر کاری در و ترکیه داویجین جهف داشت برگ اردوغان چی گفت بود پیام که یا وقتانی دروش بری بود دا yani منش خودی هیوی اسرائیل هلکش دولت سیونیزم نظام چوا ببه والحاصل کی برسوف دا سار برسوف دا yani وزیر کاری در و گفت اردوغان مروکی دجمنی yani نتوجهیه دجمنی اسرائیل و antisematik yani İsa'naki bu havaya ve icari Türkiye ilişki kırgan debe çebersuvda velhasıl ama daman da ji evin Yunanistan evlüve deri bu u gellek debe çe yani navbera xda hevpeyman çekirin plan u proje li ser hatine çekirin ev jî çawa dibe çünkü di bahra spîda bi taybet ev derdorên Kıbrısê û nêzî Lübnanê û İsraîl enerjiyeke mezin yani gazeke mezin heye. Li wê derê Türkiye zaten ji lîstikê hatiye avîtin Mamosta Stanyaki bilmin ha tamam. Eri tişnabe em nekerî be. Hevan û divê naberê de ez bînim bîra weş kerema xwe re kanala me mezin bikin bibin abone. Gelek heval hene hîn nebûne abone. Pir hêviya min ji we ew e hûn vê kanala me hem bigînin herkesî bibin abone û her wiha di medya xwe ya civakî de tim parvê bikin. Tim hewesiya xwe bi rojnamevanên Tirkiye tînim. Yani êwan temaşevegerê wan, şopînerê wan diçin milyona. Behsa 500,000 şopînerê wan, milyonek şopînerê wan tê kirin. Ê ku abone ne, ê ku teqîb dikin. Merû pir dixwaze di cîhana Kurdî de jî tiştê wisa çê bibin. Ev girêdayî wê ye. Yani hûn temaşevanên hêja, hevalên hêja, eger hûn bikaribin kanalên Kurdî wisa pêş bixin û hinekî yani me jî dixin serê vê rêyê. Me teşvîq dikin, hêz û quwetê didin me. Eger hûn hêz û quwetê nedin me em çawa dikarin pêşkevin? Yani ji qas hûn ku derê kanalekî Kurdî ne tenê ama kanalekî Kurdî hûn ku derê bibînin, bibin abone, pêş bixin, mezin bikin. Zimanê me dibin nava civaka me de zêdetir were axaftin. Sibê du sibê em ê siyasetmedarê me jî bînin, bidin axaftin, hevpeyvînan bi wan re çê bikin. Eger kanala me piçûk bibe çawa dikare em bikin van nîşana? Yani pêdiviya me piştgiriya we heye. Ji kerema xwe re eger hûn van daxwazê me bînin cî xizmeta me ye ji bo we wê zêdetir bibe. Rûnî axaftina tenê biçû me kerem ki. Belê lewra li vê derê yani di behra spîda jî şerek heye, şerekî li paş perdê tê meşandin heye. Di behra spîda ev xeta enerjiyê ya wê ji Pakistanê dibe çe ji Hindistan hettanî Almanya were wê serkura were. û heman demê jî ev enerjiya ev gaza li behra spî wê derkeve wê serkura here Ewropa. Hemî vana nîqaşin û hemî vana wê bibin rojekê yani belkî şerekî sîng û sîng çê nebe ama ji niha da şerekî di ser vê meselê dest pê kiriye di navbera Tirkiye û Yunanistan û İsraîl da
دست پیکریه دوی دری دا سه هیزی خورد هنن یعنی یک اسرائیل یک یونانستان یک ترکیه اف هر سه هیز هاتن همبری هف دوا هیزانا دا اسرائیل و یونانستان به هف دبی چه ملدانه هف ترکیه جی ویل وی دری ترکیه دبی جبرا کرد دبی چه دایکا خانه بینه ویل وی دری جی جوی دری ویل وی دری جی وندا بکه والحاصل يعني شو دبينن النابرة يونانستان وإسرائيل دا لسر مسألة لهواتنك هوالتياك هوالبندياك كرت هي تركيا وانا حمية دبينه وما يجي بداوية رجريدانا فتكليا فا ببرسكليكا كرت هي شو برسكليكا كرت برجع نقطة تركيا هلا ويا لواز برسكليكا كرده لورا دوی دمیدان ها اپ واژه هاتی هاویتن و با باخچلی ام دبیجن یا هو قص رادیکال تشتا دبیجه نه سوا چاوی کردی رشو بلکه ام حمی ذاتن دبی وی پیام خدا جی دبیجه یعنی هیز نام توی دبیچه خدانه بندمه دا که ترکیه او سببه نه کام به هفره خورد ببن والحاصل حمی ارمانجه و اما ابجی نه که معنا که کرد جی یعنی دبی چه نا ببیج ارمانجه و امجیم ترکیه را لبنا که نه جبوی برجواندی کرد چه به حوجه کرد جی وی هوا پوزیشن خواه کوزگا خواه بگره دگاف د روژین داویه دا د مهین داویه دا پشتی اف ایریشا حتشی یا در باسی دبی چه برای خدان حلبی اوپیرا چون انزانم حموس و انزانم کدری و شام گرتن هیچ کرد هات سری کرد از وی ببیجم یعنی اف کردی اف 13 سال روجاوای کردستانی خودی هیزه و داعش تیک بر و هوقاس جهانی بالناو و دنگ بو لحر کلان جهانی لحر قاد و میدان جهانی جهر رنگی جهر زمان انسان دهات جمعه و دگوت بجی بر خدانا کبانی بجی یپگه یپجه کردا او خوش جهلا سیاسی دا بکارنانی هاو جهلا هنک تشتین ایدولوژیک دا هنک هلا تشتین تئوریک دا بکارانی او هیزا در کتبو هولی کردا وک وارو مهین داوی چاوا کتی لو تفگری اگرش دست پیکی دا کرد وسا تفگر یابانا اولگوری وی گفا تبا آویتن روشا کرد بطایبت روشا روژاوای کردستانی ایرو وی لآستک اکدن با اما دیسا جی کرد نه اندوینن روژاوای کردستانی یعنی او 3-4 مهی داوینن نه روژاوای کردستانی هشی کرد یکمین جار جبوی کرد بلزگینی کتیه لبو تفگری لیبلی زمان پر تنگ بویه زمان پر تنگ بویه یعنی مثلا چه گفت ویا لسر افتیکلیا د نابرا اسرائیل و یونانستان و افجمناتیا ترکیه والعصر وانا حمی گریدای هفن یعنی وانا یک نبسری خویه وانا حمی گریدای هفن لیبلی جبو کرد هنکی درنگ کتیه کرد یعنی یا و پرسکریکا کرد یا و پشتی 100 سالی را تدی پشتی هر پیمان لوزانی را 101 سال در باس بیه یعنی هات آسته که گوسا اگر کردا و 13 سال بری چرگی به شر کوبانی بسر کفتن شر کوبانی را وقتا کرد بسر کت و داعش دیک بر اگر کردا بوی هوا رجتا که خارگز که هبا هین خورد هین زلال هشی کرد لسری کرد با اوجبوی کرد تفگریا ایرو روشا کرد وی گلک جدا با اف تشتی نه و روزین داویه ام کتن تنگاسی ام دبیجن اموا بکن وانا نه حوجه محمی و مثلا تکلیا کرد و اسرائیل اگر هبه تشتک هی لولی حوجه 10 سال بری چی بوبا مثلا درزیا از ببیجن یعنی ام بین 5-4 مهی داویه درزیا کتن تکلیه درزی خلق کی آخر سوریه خودی هزه و اوجی وک کرد نهاتی ناس کرن اما وان ساعت 3-4 مهی داویه را کرد و درزی به هفرا تکلیا که فرمی چی کرنن بنره به وان 3-4 مهی داویه را اف تکلیا کرد به درزیا را چی کرد چه بو درزیا ارتش افاجن اعلان کرد حوجه 17 سال بری بوبا حوجه 17 سال بری بوبا کردا کانی بو تکلیا خواه به درزیا را چی کرد به توهف پلانک چی کرد و 10 سال بری ارتش که جن لدرزی هاتبا اعلان کرن و همان دمی هر تشت مساج بوی علویاش بوی هلیدن والحاصل کرد هنکی درنگ مان وانا حمی تفله هفن يعني بهذا جريداي هفن تركيا كتي تنغاسيا كمزن يعني ياوي تركيا نه اضابكن ويا اف تركيا ايرو الهولي هي ويتيجها ام القدري بينن ام هذا الشر ناف تركيا دا يجيب ويا اف تدي بيتش اف مشو متينو ود قضنا بنتوي دا
والحاصل اما اف شش هفت مهین داویه هشی کرد هاتیه سری کرد جبوی خطف دگاره لی بلی کلک درنگ مایه ام تم وسانه شخوام گوتو بود ترن راد به یعنی ترن چو دستی خوازو بگرن جبر وی یکی گوتو بود تشتی کو کردان واندا کریه هی گلو هجی یعنی کرد نکارم خواه بگیرن ترن سیاستی آل روشتا نبین مامسته یعنی کردان انرژی وندا کریه کردان زمان وندا کریه کردان در فت در کتن اولی وندا کرنه مثلا ما zaten kurd tiştekî wî tune bû em bi tiştekî wenda bike ama tiştî hatû bernigê te dibe ya topa hatû bernigê te tenî xwe wê demêlê nexist mesele ew e yana kurd nexwedî dewlet te nexwedî statûyê tiştekî wenda bike nîne ama فەرسەندên dîrokî dibêjin tim zû bi zû nayên pêşiya meriye ev fersendin canan jê re dibêjin konjonktûra siyasî jî li rojhata navîn deverekî din ê cîhanê dema ku hewa av û hewaya siyasî diguhere te tam di wê demê de di wê kêliyê de te ew fersend bikaranî te bikar neanî tren diçe wekî sed sal berê hemî wenda dibe êdî îş û karê zarokê me û neviyê me tune êdî ji me re nefir bikin ji ber vê yekî an hat pêvajoyek koronî behs dike em navdane tam pêvajoyekê dîrokî ye ev 13 sal e dest pê kiriye li rojhata navîn ama Kurda hêjî tam bikar neaniye tiştek ku rast e li Rojavayê Kurdistanê berxwedanekî pir mezin pêk hat pir tesadüf çêbû ku Amerîkaya rekete nava pêwendiyê mesela Kobanê nebiya Kurd û Amerîkyan hev û du nas nekirine bi hev re neketina tekiliyê fersenda îro jî çêne dibû pirsgirêka kurd ez bi kurtasî vê jî bînim ziman mêzeke pirsgirêka yani pirsgirêka dava Kurd û Kurdistanê nebêjin pirsgirêk çünkü ev gotinek ji Tirkiye hatî tercüme kirin Kurd sorunu tê dava Kurd û Kurdistanê derdê wê êşa wê herî mezin di nav çar dagirkerê Kurdistanê da dor dibe çi hatibû pêçandin û nebû cîhanê nedibîst nebû pirsgirêkek dawekeke cîhanê lewra mesela 1980 wexta bi rêz Öcalan ji Sûriyê derket bi hawakî xwest weta berê xwe da Ewropa bi hawakî xwest vê pirsgirêkê bînin qada navnetewî û hinekî jî pêk hat her çi xwast berdêla wê jî yanî dîlgirtina bi rêz Öcalan bû lê yekemîn car piştî vê buhara ereba ya li rojhilata navîn dibe çe tozanek rakir û gelek dewlet û dîktatör têk birin xweyahan Sûriyê û li Sûriyê wê jî bibêjim ev jî serkêşiya vê buhara ereba İsrail dikir yani ne tiştekî hema bi xwe çêbû bû yani planek hat meşandin û pêk hat welhasıl xweyahan Sûriyê wexta xweyahan Sûriyê ji Kurdara derfetekî xur derket mala wan canik û camêran ava bin yên li Çiyayê Kurdistanê hêza tevgera azadiyê yanî şervanên bi rêz Öcalan ê PKK hatin ew gel parastin an jî jê re pêşengtî kirin da ku rabin ser xwe biparêze welhasıl bi şerê Kobanê ra û bi qetilama hat ser Rojavayê Kurdistanê û Şengelê ra lê bi taybet bi berxwedana Kobanê ra pirsgirêka Kurd daw û doza Kurdistanê ji sînorên Kurdistanê û sînorên dagirkeran yê axa Kurdistanê sînor kiribû dixwestin bi fetsaninan derket bû tiştekî bû dawekeke navnetewî lê di wê derê de Kurd derengman yanî Kurd çawa derengman Kurd xweş nefikirîn xweş planê xwe yanî serê Kurd ne zelal bû çi dixwest yani serê Kurd nabêjim serê pêşengên Kurd ne zelal bû wê çi xwest mesela ji tara mînakeke gelek îro mij hevalekî jiyanî ziman dema di şerê Daişê de hinek eşîrên ereba hebûn ên derdorên Deir Zorê Reqqayê û min bicî hinek eşîrê ereba hebûn yanî pir tûj bûn û hemî şervanê wan hemiyê Daişê yanî şervanê Daişê hemiyê wan bûn ama di vî şerî de ev heqê te heye tu wê eşîrî gêr ke qebûl neke ji ber ku bawerî pê nabe di şer de jî ev hesab ji te nayê xwestin te çima yanî ev eşîr wa gêr kir şerîn dewam dike Kurda gona em ê îdeolojiya xwe nizanin bi çi em ê wan jî bikin însan ya heyran derfet derketin olê bi kar bîne
ایرو و عشیرانا چردکن هری سری روجوای کردستان سری لمبر کردار کو عشیرانان اما د شر د درفر تکیته بو چونکی تمام د داعش دیگبر ایدی و عشیران لهولی مابون اما دیساجی مجبور مابون دستی خرا کربو اما تو با عشیران کام باور به درفت کی شر هیت و عشیران گیر کش کدری عاطبن دو سوان گیر کن جبر گوار براج یعنی بنداوین لوی دری چی بو گلک عشیرین عربا جی خوگارین هات روجوای کردستانی اسقالا 5 سال برید کم والحاصل هو عشري بري خو دجمني كرد بون چونكي ناوان كردا دا شر اخي چي بو اساد رژیمین اساد اخا كردا استند بو زمان لورد نابرا بانو كردا دا شر کی دبي چه کینو کو رکو کینه دیروکی جه قال لك درفت بكارنات انشوا بكارنات جبرك بروجاك الهولينين بو يعني دعوه بروجاك دعوه كرد وكردستاني زلال هولينين بو لي بلي في داويه هشي كرد هاتيه سري وقافين قال لك خرطه فيجا از فيجي بفيجم روني وان روجين داوی امریکا انگلتره المانیا و ولاتین جی بانگله همولاتی خواهی سوریه کرن کو عاجلا جوی داری درکوین اف دبه کو اشارت شرکی به دبه کو اسرائیل ایریش سر هن هرمن جدای سوریه بکه گلو دبه کو ایران بکه و دوره یعنی چت قومه لسوریه چما وان ولاتان جنشکا خواستن کو herkes درکوه جو سوریه از فيجم يعني شروع من أفا دنالبرا إسرائيل وتركيا دا هر دبي چه وقت دبي شارك چه ببه أفيك أما آدن جي هناك شرطو مرجي تركيا هنن هاقل روجاواي كردستان الغوري واشرطو مرجانا نلفن يعني دبي چه تركيا إيريش روجاواي كردستان بكا أمريكا الويدريبه إسرائيل الويدريبه يعني أمخوانا خابينن يعني شرط تركيا چیه گرک روجاوای کردستان استاتو نخوازه گرک لوی دری استاتیا که بناوی کرد و کردستان پلان و پروژه که وسط تنبه دبه به هوا کی خری و بریا که دبه چه کیم هبه خبری و ببن اما پرچاک کی سوریه پرچاک ارتش سوریه وانا هاگر وقتا دولت ترک فهم به وانا وی قبول نبه دولت ترک و ایریش روجاوای کردستان بک به شک و گمان از بده بیجم و دولت ناونتوی جی وی باش زانن و اف پنگاوین آشیکی و واتش تنافتن همی داوی مسئله اف دولت ناونتوی وی باش زانه یعنی دنابرا اسرائیل و یعنی اگر نه اسرائیل با افتشت اسرائیل نال سوریه پیک تینه و ویریش اسرائیل تینه سر بالگه این ترکیه لوی داره normalde şereki despê bikra yani Türkiye ev İrak Suriye ba ev Irak ba ev devlet Araba girdin ba Türkiye naha artêşa xwe ajotu ba wê dirê û İsrail şerekê bikra ama Türkiye nikane bike ji ber destê İsraîla silahê gelek xurtene û dawiyê Amerika İngiltere li piştin Türkiye naxwaze deryakî mezin ji xwe re veke Türkiye ji vê tirse heger wexta êrişî İsrail bike her planê Türkiye dixwaze pêk bîne hemiyê têk herin و چاغي دبي تشبه دبا كرد الباكوري كردستان يجي سري راكن هزي نافنا تويتي كمن دوري الباكوري كردستان يجي كرد سري راكا وشارك ناف خويج دس بي بكن نافرا تركيا دا يا نافرا كردا وتركيا دا والحاصل اف دولت غازي لهمولاتي خد كان دبي جا خد باريزن مرن ودار نجسري در كفن يعني دو ريسك هولي هي يك نافرا اسرائيل وتركيا دا ادن جبرج اسرائيل دبي چه يعني بوزي تركيا قالك جارتي داخل عدل ويدري تركيا تركيا دي بيجين alttan almak Türkiye jibini da dıgre Türkiye naxaza dengi kadar hatta Türkiye kanaba naxaza dengi kadar ama ev risk yani her dibece her vakt debe agır vekeve li adın da gotuna xajbirne ki ev teoriya teji dikeve devri te gotu ya devlet Türkiye jiboku باوری بده امریکای جبو که امریکا رو بیجه بلادلی ترحت به تو دکاری جروجا تناوین ج سوریه جروجا و در که بی سوز از به هم به کردان را هم به درزیان را هم به عربان را همیشه به اسرائیل را از نابرا خوش بکم از دکارم تا تمثیل بکم یعنی شونا تا بگرم افجی اشارتی ویه که ترکیه پر نخوازه گنگشیان در بخواه چونکه چقاس ترکیه پروبلم در خواه امریکا او خواست زیده دمینه لسوریه
Mesele evet zaten. Lewra Türkiye dibe çi hatta ji destê Türkiye'te Türkiye dibe çi ji canê xwe dide dako bi hawakî planek wê din heye. Bi hawakî Amerîka ji wê derê derxe û ew jî weke qereqolek NATO kir berge endamek NATO ye. Zaten ev dibe çi wezîrê karê derve yê İsrail bangil NATO kir. NATO veya çawa dibe çi endamê te ye. Yani hevkası erişimi dike, hevkası erişi havaya antisemitizm erişimi dike veya çava dibe çe yani bu NATO'da endamite. Velhasıl Türkiye duhaze vake hezeke NATO ser nave NATO ama dibin şemsiye Amerika lüvederi evci bigre u Amerika ra dibeje ez kavar navaram nu kurda çeketi ez yani Kurd birayı mine ev proje nal Türkiye navara xwe kurda meşine duhaze li Suriye jî pek bine da keturan bir rahatî derkeve. Pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk İngiltere ye. Ama adin heger vana yek pek nê ez vê bibêjim. Türkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Berdêla wê çi be? Wexta Türkiye fehm bike Rojavayê Kurdistanê ki xwe bike statû weke Başûrê Kurdistanê dibe çi Federasyona Kurdistanê nizanim çi a Sûriyê navekî wîsal xwe bike bê şik û guman ji sedî 10,000 Türkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. û viya Türkiye jî zane, viya İsrail zane, viya Kurd jî zane, viya Amerîka jî zane, viya herkes zane. Ha wê çaxê li holê çi heye Türkiye niha tiştê nizane çi ye dema Türkiye wexta êrîş bike gelo İsrail, Amerîka, Fransa va hêzên niha bi Rojavayê Kurdistanê ra alîkariyê din Rojavayê Kurdistanê wê çi qasî alî Kurda bike. Yani zaten hey şerê sîn û sîn de alî Kurda nake ama hêzan teknîkî wê çi qasî bidê. Ekonomiya Türkiye wê çi qasî derbê bixwe. Heman demê nav Türkiye pirsgirêkeke civakî heye. Yani navbera Erdoğan û MHP û dibe çi İmamoğlu û CHP da. Velhasıl ama ez vê bibêjim eger Kurd di vê demê de xweş bilîze destê Türkiye pir teng e. Destê Türkiye di dereke gelek zehmet daye. Îro Türkiye ketiye vê rewşê wexta tu çi bixwaze tu nikabî Türkiye bigire çûyî dî. Yani Türkiye ji vê zêdetir lawaz nabe. Yani te çi ji Türkiye bi dest xist divê îro be balkêşe tespîtê te îşe pir balkêşe ronî. Pir kêfema ji van tespîtê te re. Mamoste ya fermo tiştê xuya ez wisa dibînim dibe şaş bimîjî yani. Qesede û hete şê li hev kirin beriya 3 hefteyan. Ama di destûra bingehîn de tiştekî nehatiye nivîsandin. Di ser de jî hikûmetekî hatiye avakirin ne li gorî dilê Rojavayê Kurdistanê ye, ne li gorî dilê Durziyan û Xristiyanan e. Çima hete şe li gorî peymana tev nagere, çima radibe bi tena serê xweş xwe re hikûmetekî ava dike, kabîneyekê saz dike, rêveberiya Xweser jî radibe dibêje ev hikûmet me temsîl nake, îşê me pê tune, em li herêma xwe, ew li herêma xwe. Tamam tiştekî bêjim. Dema wan û dibe çi fermî bûya tedî ev agahiya hat hete yani Colanî û Mazlum Kobanî li Şamê li derekê hatinin cem hev û peyam belav bû wênê wan belav bû û li ser çi ev kirine belav bûya. Çergî çer bû serê sibê kîç û Şamê serê sibê hawekî lezgîn Yaşar Güler, Hakan Fidan û serokî Mîtê. Yani kabîna şer berê xwe da Şamê. Ha em vê çi dibêjin niha anika ev kesê hatine dest daye ser Sûriyeyê wek Colanî û hete şê navika xwe bi Tirkiye vegirê daye. Wexta dest piştgiriyê jî Tirkiye negire nikane. Yani nikane rojekê li ser niga bisekine. Nikane rojekê li ser niga bisekine. Velhasıl yani çi dibêje çi peymanê îmza dike bi Kurdara Türkiye de here skura wî digire dibêje na. Ev jî em wê dirê bandora Türkiye dibîne. Yani ev peyman çêkirin rast bû ama Türkiye bu serê sibê ev kabîna şer çû wê dirê Yaşar Güler û Hakan Fidan û Mîtê. Ev her sê kes her sê baronên şer ê Türkiye çû wê derê got na tew vî hewa min qebûl nakin. A tiştê tu kanî bi Kurdara çê bike tiştê herî zêde em jê tawîz bidin em bibêjin erê ev e. Ya velhasıl di vê dirê de jî Colanî jî ketiye tengakek mezin neke ez yani dibêjim Colanî baş e. Ez dibêjim Colaniyê reben jî tengasiyakek mezin da ye. Lê hêlekê Amerîka li serî dike
لهلك تركيا اللي دخل لهلك كرد اللي دخل يعني دخل بك كرد بيجي حيران اف لهلك السعودي عربستان لهلك تركيا اما داوية اب يعني نگاری نزیویه هوا سال خودی کریه و اوانیه وی نقطه ترکیه داویه ترکیه و ایرو ترکیه وقتا پشتگریه نده ترکیه لهمبری وی لدجی وی شربکه ترکیه کانه وی ناف 2 هفته تک ببه چونکه او گلک هزین چکداری yani هما سرکه یک سمو وقتا السمو ایرو سری راکو بيج از حتى شي قبول ناكم وز عفرني نادم ونظام كل نادم وكل نادم يعني جولاني تيكشو وبشتقريا تشكداري يا تركيا يعني الجنبه هيزانايا جولاني نكان الهمبري جولاني الهمبري قصدي شربكه الهمبري درجا شربكه الهمبري علوية شربكه الهمبري سمو شربكه الهمبري كي شربكه والحاصل جولاني جريدايا يعني ها انت قلت يا شما انت دي نظره قضاء فيبان شي قرنا ما انها قابينا جولاني دبينن جولاني افتشتين قرك ودبيتش يعني دستورا بنجهين دا شما واتشتان بيجنين جولاني نكان بيجنيش بلکه تركيا دستور ناده تركيا دستور ناده والحاصل الفيد ريداجي زلال خيادبه تركيا لسوريا جبوي كردا چه دخوازه و چه نخوازه نها پرسێکیش بۆتە هەیە دانەڵد ترامپ دخوازە ئیسرائیل و سعودیان لە هەبینە یان ئیسرائیل و ترکان لە هەبینە ئەوەلیەتە ترامپتە چێ هەیە حميا ترامب انقد بهيلا ترامب بهيلا ترامب مسيحه او يدخل مسيحه كتبينه قول له لقيه ويكت ونمر او دبيتش سكباني يقول له برا ويدا ويجي تام دوي كيليدا سريخ اواكر قول لك نورمالده تام لورتا نيدكت قول له شو لقيه كت جوي روزي وشيندا ترامب يدي مسيحه ترامب دقازه لحر دري اما حركز لهف بي وبخيراوي بالصياوي او جي ببيجا من وصا فرمان كر فلان كس لافات فلان كس لافات فلان كس لافات جبوي ترامب نمسلي ها سعودي عربي وها كرد وها ترك دخاز حركز لافي اما حركز او جبراي حركز يمزبه نها برێک وان باسەوەی ئیددایە بکەن ئیددایە و دەم پارتی و دەدەمێن پێشمەدە دە حکومەتە AKP'دە جیهی بگرێ برێک وان باسەوەی ئیددایە بکەن ئاگربەستە دەنابەرە قەسەدێ و دەولەتە ترکیەدێ چ دخوادە دەحەوینە تێباس کرد بوو دیسە قسمێکی دووبارەیەکم ji ber ku em mijar diguherînin ya beriya her tiştî vegera Efrînê çêdibe vegera serê kaniyê çêdibe yani wisa biryar heye ama di pratikî de hê tiştekî tune ye hemî koçberên ku ji Efrînê derketibûn ew ê bikaribin biçin ser mal û milkê xwe zeviyê xwe dewleta Tirkiye wê êriş neke çeteyên dewleta Tirkiye wê rê vekin tiştekî wisa heye ya din balafirên dewleta Tirkiye li ser rojava nikarin bifirin ne dron ne balafir yani xeteriya suîqasê jî wê ji welê rabe tiştî wisa hene tiştekî lê zêde bikî heye يعني tamam avanayı bibe ona pozitife Türkiye çi bigre yani Türkiye ve tamam bibej bira kurdware Efrînî ez qaş kurdan adım حتى نها قاش كردا ضم دبيتشا يعني من دبيتشا من كرد كرد من ايش دورن عفريني ازيدي تياري خرناكم التناخم تناكشم تمام باشا تمام تركيا شو خوازه چما تركيا شو خوازه اما زانم شو خوازه شنو من يعني زانم تركيا دبي تيجي غارانتيه بدمت نر سيستم دولتي تو نر سيستم ستاتيو نخوازه تمام بهاوي از كرد الفيدري چوال هفدكن بو هاوي تيجي سيستمك وصل سوريا افابوكا ببرچاك سوريا وقت تو في غارانتيا بدمه ازيج في غارانتيا بدمته ev nêzê çar rojin nîqaşekî heye û vê agirbestê beyan nakin eşkere nakin herkes zane ku îmze biye xilas biye ama eşkere nakin reveberiya xwe ser jî eşkere nake çûnke ew dibêjin Amerîka biye garantûr dibe Amerîka eşkere bike tiştek wisa heye از في بيجم از في دليل رحنا ناكم تشتكي ها يعني اناليز از في مكتمله بقى çünkü ما دولتك هو كتركيا Ronî tiştekî tu bibêjî tune dewleta Tirkiye ji xwe tunebûna Kurdan dixwaze dewleta Tirkiye şert datîne ser Kurda dibe tu çekî xwe dayînî dibe tu werî teslîm bibî veya şîrovemenîne dibe tu dewlet îlan nekî tu rêveberiya xwe ser îlan nekî
دەبێت تۆ بەحەلی تۆ نەببیت نەڤ ئارتێشە سووریەدا نۆرمالە دەولەتە ترکیە یانێ دەبێژێ Kurda wexta Kurda amêze Kurda xeta kir. Kurda wexta Kobanê girtin û gelek deverê din girtin û hêdî berê xwe didan tebqayî û hêdî ad wê derê de Kurda gerek statiya xwe îlan bikira. Gerek wezîrê xwe derve îlan bikira, wezîrê xwe parastinê îlan bikira çunkî Daeş li holê hebû û dewletê navnetewî hemîl cem te bû yanî şer li qadê li meydanê şerê germ dihat meşandin. Kurda gerek wê çaxê dibe çe pozisyonê xwe xurt diyar bikira stat û îlan bikira. Çi biba wê çaxê wê biba. Niha ez pêşî reaksiyona te merak dikim. Camerekî heye me ev nûçe di Rûdawê de dît ez pêşî parve bikim. Hasan Oktay di Rûdawê de bersiv daye pirsên hêvîda zana bêjera Rûdaw TV û tê de îdia dike ez bêjim çi dibêje paşê ez şîrova te merak dikim. Ew serokê Kafkasa me ye. Hasan Oktay îdia kir ku Dem Partî wê di pêvajoya pêş de bibe hevparê hikûmeta AKP di serî de di rojên pêş de hilbijartin li jinêya bilindiya dadwer û dozgeran heye li vir ji bo Dem Partiyê kontenjanekî taybet hatiye amadekirin. Yani ew li jinêya bilinda dadwer û dozgeran hakîm ve savcılar ne üst kurulu. Belê. Li wê derê de kontenjanekî ji bo Dem Partiyê hatiye amadekirin. Yani mirovekî demî jî wê tevlî wê derê bibe. Ez dixwazim vê yekê birêya we ragihînim di pêvajoya bihûrî de dibe ku mîna Partiya Tevgera Netewî wezaret negire lê di hikûmetê de erkên girîng bigire ser xwe. Heta belkî wezaretekî jî bigire dibêje Oktay. Hasan Oktay dibêje. Tabî röportajê ez röportajê naxwînim ama xuya ye tiştên radîkal wê çê bibin li Tirkiye. Tu çi difikirî? Yani mümkün e tiştekî wisa yani Dem Partî di hikûmeta AKP de cihî bigire? Yani çima mümkün e savaş wê tê cînegire yanî ev pêvajoya 2013 dest pê kir û 2015 qediya çawa bû çe bû kam em nîqaş nekin çawa têk çû. Piştî wê yani ez wê bibêjim yani te dî nayê me dibêje Erdogan têk bir na heyran me dixwest ji dola têk here yani me hinek hêzên me dixwest ji dola têk here. Yani hêlkê tu bi wexta bi bax bi Erdogan ra li ser masê be û pêvajoyekê dimeşînin li hêla dijî ji te ra dibê çe not û emir were bibêjî senî başkan yaptırmayacağız. Tu jî derkeve bibê senî başkan yaptırmayacağız. Tu têkil mana ke tu yani dibê çe naxwaze. Welhasil Kurda wê re xeta kir. Yani îro niha ji bo berjewendiyê Kurd min berî ji te ra gotibûye etîk nîne, ahlak nîne. Çi pêwîst be bike? Ji bo berjewendiyê Netewa Kurd çima Baxçelî hewqa sala xwe daye keleka Erdogan û weke dibe çe dewleta Türk birêve dibe. Ew pozisyon Kurdekanê bigirta wî demê. Çima yanî Erdogan bibe dibe çe dîktator an bibe yek mirovên dewleta Tirkiye em ê savaşê qebûl nekin. Yani pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka Kurd e. Pirsgirêka Kurd ne Ankara û İstanbul e. Pirsgirêka Kurd Amed e, Hemedan e, Hewlêr e, Koban e pirsgirêka Kurd. Wexta tu li vana nefikir, ji bo tu li vana bifikire, vana bibe bê parastin. Tu bi hewakî ganibe, tarîkekî jî tiştek destê Kurd keve, heyran sewa çina, çima na? Yani sewa çina? Yani niha Erdogan tu tiştekî wî zêdeyî Mustafa Kemal Kormisto ankiyêm zêde heye. Yani tu dihere weke neviyên Şêx Seîd û Seyid Rıza yên sloganên emeskerên Atatürk'ü tu diherin ceman wan ra milê wan çalakî bike. An yê çalakiyê dike ew heta derekî mafkarî adin neqebûl e. Gotina xweşbîr neke wextê ku şexsî be mirov silav nade faşîstekî, mirov rû nade, mirov muhateb nagire, mirov pêra nakeve nava hikûmetekî weke prensîp. Çünkü ama wextê ku mirov rast dibêjî, wextê ku mirov neteweyekî temsîl bike ji bo xatirê netewa xwe mirov divê karibe bi her kesî re li hev bike.
مرۆڤ لە هەف بکە یانە دەبێ لە هەمبەری تێ فاشیست بێ زۆردەست بێ ئیشخەش بۆی وی ئەم تێن هەمبەری هەیە ئەگەر mêrik فاشیست nebiya mêrik zordest qatilê me nebiya çi karê me hebû em çûn dora masawî em pêra me nîqaş dikir wê demê eger demokrat biya ji xwe îcab nedikir em li hev jî bicivin demokrat biya rast dibêjî wê demê mesela me hal dibû qe îcab nedikir em partî jî çê bikin em ji xwe re dibûn civakekî demokratîk a Kurd û Tirka weke Çek û Slovak em ji xwe re dibûn di nava aramiyê de em ji xwe dijiyan ama ji ber ku ê li hemberî me rast dibêjî faşîst e kujer e qatil e em mecbûrin bi şiklekî pêra werin dora masî münaqeşe bikin û li hev bikin yani zemînê li hevkirinê peyda bikin di wê manê de merû wextê netewekî temsîl bike heqeten wezîfa mirovan erka mirovan pir zêde dibe rast dibêjî Lewra yani çi manaya yani wexta ama ez jî bibêjim yani anha Erdogan li Tirkiyeyê ji nav pêve nikane here dibe çe yani dengdayînê dengdayînek çê bibe heger dengdayînek normal be yani dibe çe demokratîk be mesela Erdogan dîsa kane wer ser text qediya em vê jî bibîne ama xuyaye Erdoganê ji nav pêve dibe çe yani dengdayînekeke wê nehêle dengdayînekeke demokratîk çê bibe yana wê bêjim Emrê Erdogan wexta bi dengdayînê be bi dengdayîneke hiqûqî be Emrê Erdogan qediyaye Emrê Erdogan 3 sal maye ama xuyaye Erdogan vî hava wê qebûl neke yani Erdogan wê ji nav pêve nehêle yani dibe çe dengdayînek bi hiqûqî were hinek were bi derkevin pêş wî û dibe çe jê re bibe raqîbekî wî û herin dengdayînê yani herî em Erdogan bawer dikim wê vê qebûl neke yani ez xwazim vê jî bibêjim hewceye yani siyaseta Kurd ji bo berjewendiyê netewa Kurd siyaseta Kurdê nav Tirkiye ez dibêjim ez qala demê dikim dem partiyê dikim berjewendiyê netewa Kurd çi be li gorî wê tev bigere ew girîng e li cem Erdogan be wê li cem Erdogan be li cem xwe be wê li cem xwe be ama li cem kê be dawî gerek li cem xwe be li cem CHP be dîsa hewceye li cem xwe be berjewendiyê netewa Kurd çi be weta li gorî wê tu têk dibe çe tu têkevin li bû tevgerê şaşî nabînim min jî xwend yani ev peyvîna hêvîdar zana bi Hesan Oktay re kirin min jî xwend dibe yani hewce bû ev tişt kengî bûba ev tişt 2013 bûba yek jî yani em dibêjin ne mümkün e yani ez bi xwe dibêjim ne mümkün e normal şertan da min dikiribû gota nabe feqet wextê ku mirov dibihîse ku beriya çend meha hat gotin ku wê ji İmraliyê bangekî were kirin ku PKK silahê xwe dayne xwe fesih bike pêşî me bawer nekir ama paşê çêbû me bawer nekir ku Dewlet Bahçelî biçe Koma Dem Partiyê û bibêje bila Abdullah Öcalan serbest were berdan bila were meclisê me bawer nekir ama wextê ku em wisa hinekî demên borî dinêrin em dibînin ku di siyaseta Tirkiyeyê guherîn heye her tişt mümkün e her tişt mümkün e yani hem ziman diguhere av û hewaya siyasî ya li Tirkiyeyê diguhere îklîm diguhere Dem Partî dikare di nava hikûmetê de cihî bigire heta xweserî jî dikare çêbibe li Bakurê Kurdistanê êdî baweriya me çêdibe bi her tiştî Ronî tiştê ku tu bibêjî hene weke dawî weke tiştên ku me behs nekiribe ev berê ku me kerem fermo na fermo na berê ku em dest bi bernameyê bikin hevalekî tiştekî gotibû di destê YPG de hin hêzên mîtê hene elemanên mîtê hatine girtin weke rehîn ew serbest hatine berdan nizam tiştekî wisa gotin ama em nikarin parve bikin ji ber ku ev jî îddia ye dibe ku nûçe derew be di ajansa de cih negirtiye nehatiye piştrast ji ber vê yekê em weke nûçe nikarin pêşkeş bikin tenê mixwast ez bibêjim mamoste ez xwazim gotin dawî her vana bibêjim yani ez dibêjim qey dema nam li dîroka Kurd û dawa Kurd û Kurdistanê binerin dîrokeke dûr û dirêj e
لێ بنەرە دۆ سالڤەگەرە شەهادەتا جانگۆریە قازی محەممەد پێشەنگی کۆمارە محەبەدی بوو و بسەدان ئێدنا والحاصل حوجەیە ئیرۆ لە هەر چار پەرچێن کوردستانی کورد bi yek dilî bi yek sîngê bi yek destî bi yek hişî bi yek fikrê tev bilivin ez vê demê dawiyê dibînim ev gelekî pêk hatiye yanî bi hawakî lezgînî hewceye hêzên pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê zû werin cem hev û ji bo yek armancê bin yek fermantîtiye tev bigere heman demê hewceya Rojavayê Kurdistanê ew jî bi heman hişmendiyê zû tev bigere û siyaset yanî siyasetmedarên Kurd jî hewceya bi qedera netewa Kurd dema mijar dibe qedera netewa Kurd hewceya hinekî giran bilivin yanî hinek daxuyanî canawa mirov dixwîne hinek bînin dêjmiya hewce bava gota xwezîka nehatiba gotin xwezîka wisa nebûwa welhasil meselaka berdêla wê gelek qetilam yanî ji koçgirî da bigire Dêrsim û Zîlan û nizanim Adin û Helepçe û Adin yanî ev daw û doz bixwîne ev daw û doz berdêla wê da hezaran bi milyona însanan canê xwe daye gor hezarên gorên wendayê li holê henin welhasil ev gelek girîng e hewceya vê carê hişê Kurd li serê Kurd be û ji bo Kurd bifikire zimanê Kurd li devê Kurda be ji bo Kurd biaxife û adin edvê dilê de jî bangewaziyakê ji ev rêxistinên me dibêjin em Quzey Kurdistan yanî ji Bakurê Kurdistanê nin hewceye xwe dikim heyrana wan birabez derkevin ser text û dika û bi Tirkî mepeyivin ev gelek têrexnekirin û pir eyb e yanî Kurdistan ji Bakurê Kurdistanê tenê pêk nayê heyran Rojhilatê Kurdistanê heye Rojavayê Kurdistanê heye Başûrê Kurdistanê heye û li Ewropa îro pêşengtiya ayê vî gelê Kurdiyê li diaspora dike em min wexta di civînên min di Newrozên min dengê te çû Rûnê ev şermek gelmezin e tamam dengê te çû car dihat gelek spas dikim Ronî niha ez nûçeyên deqeya dawî dinêrim berê ku xatir bixwazim rastkira tundrew heye ewa radîkal rastkir Marine Le Pen bavê wî jî yekê netewperest bû ji ber gendeliyê ji ber ku pere xistiye hesabê xwe 5 salan siyaset lê hate qedexekirin yani de hilbijartina 2027 de nikare we bibe namzeta serokkomariya Fransayê ev jî wekî nûçeyekî yani Marine Le Pen siyaset lê hate qedexekirin bi qasî 5 salan hin sûç mûçî wî hebûn yani cezayê pere jî lê hatiye birîn cezayê pere jî bi qasî 100,000 euro pere lê hatiye birîn 4 milyon euro xistiye hesabê xwe 2 milyon euro ceza lê hana 2 milyon euro ceza lê hatiye birîn ev jî bi vî şeklî wekî din me behsa çi dikir Ronî Trump gef li Îranê xwar wê jî hezbê hewceyê mirovî wê jî bi kurtasî bibêje Trump nîvrê de beyan kiribûye tamam yani şert û mercên Trump İsraîl ji Îranê dixwazin wexta pêk nê dibêje em ê li texin lê bi hawakî tu bawer nake tu nafikire wê çiqas bihêz be em ê wî hawa li texin ya ev şert û mercê em datînin pêşiya te tu pêk bîne û silahekeke dibê çe yani weke silahên atomî wê çê nebe û dibin kontrola me da ev karê tê wê bimeşe yana em ê êrişî te bikin em ê li texin û em ê pîs li texin İranê jî dibêje min İran jî dibêje min jî çekê xwe ne şer amade kirine pozisyonê wan amade me ji şerekî raz amade me gelek spas dikim ji te re Ronî Riha min di derbarê van nûçiyan de bültenek taybet amade kir piştî nîvrê saet 4 bû
hemî agahî xeberên ji ajansa me berhev kiribûn, ji we re pêşkêş kiribûn. Ji ber vê yekî îcab nake em dubare bikin. بله Me gotibû îro her wiha salvegera qetilkirina rêberê Kurd Qazî Mihemedê jî 78 saliye wî ye. Li meydana Çarçira ya Muhabadê hatibû darvekirin. Li ciyê ku Komara Kurdistanê hatibû îlankirin. Qasdê 11 mehan li ser kar mabû. Bi vî şeklê hemû jî bi hurmet bibîr bînin. Xatirê te silav وراقی rêz سپاسیت دکم ji سلاو her ریس kesî re ronê re heştera jî dem baş. دم باش سلاو ریس